Dê amara tawanan bêne diyarkirin vî şêwê li xwarê. Serê lîstê fêlbazî têtin ku 2052 skala hatine tomarkirin ser tawana fêlbaziyê ku ya berniya sed ehtiyalê. Tawanên şerçonê li rêza duwê têtin ku 721 skala hatine tomarkirin. Xerabkarînana amîrên peywendiyê 677 skala hatine tomarkirin. Tawanên kuştinê 41 skala hatine tomarkirin an ku 41 kes hatine kuştin. Tawana qumarê 112 skala li rêveberiyên polîsa li senterê bajêr û her wisa li qeza û nahiyan hatine tomarkirin ku 112 skala bûyne û Di van 112 skala de hejmareke zor a tometbaran bi tawana qumarê hatine destserkirin û 42 cihên qumarê hatine girtin û her wisa 54 amîrên ku qumar pê hate kirin ji li rêveberiya polîsan ve biryara dadwerî hatine ji li gorepana rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê. Tawanên meyvexwarinê li cihên giştî û qedexekirî 542 skala bûyne. Tawanên diziyê 654 tawan bûyne. Tawana geflêkirinê anku tehdîd 494 skala bûyne. Tawana xiyanet el emane 442 skala bûyne.